Silav rojbaş hevanno çend nûçeyên ku me amade kirine di derbarê cîhanê de di derbarê Rojavayê Kurdistanê de dixwazim ji wan re pêşkêş bikim. Em hemê derbasî nûçeyê yekem bibin. Ew jî ji Rojavayê milletê me Qamişlo an Harabiye Serpiyan di meşû mîtîngan de ne dîsa slogana wan yeke gelê Kurd yeke veya di meşa li Qamişloyê de derket pêş. Niha bi hezaran şeniyên bajarê Qamişloyê di çarçoveya çalakiyên yekê sibatê roja piştevaniya Rojavayê de meşiyane bi yek dengî gotin yeke. Milletê Kurd yeke. Ev slogan êdî li her çaraliyê Kurdistanê tê qêrîn. Îro yekê sibatê roja piştevaniya Rojava ya cîhanê ye. Rojekî wisa hatiye îlan kirin. Niha sembolên di meşê de mühîm in elbet. Armanca meşê ji xwe tê zanîn. Alên Kurdistanî, wêneyên şehîdên berxwedana Rojavayê Kurdistanê hatin hildan. Sloganên ku di wê derê de hatin avêtin çi bûn ew jî hinekî îmaja Rojavayê Kurdistanê nîşan dide. İmajeke nû ye. Milletê Rojavayê Kurdistanê fehm kiriye ku ê xwedî li wan derkeve dîsa milletê Kurd e. Yani ev slogana ku an hewin li ser ekranê dibînin herî zêde ev hat qêrîn. Wekî din bijî berxwedana Rojavayê Kurdistanê ew heye. Bijî yeketiya gelê Kurd heye. Rojava, Rojhilat, Kurdistan yek welat. Strana kînem pir zêde hate hezkirin. Kînem. Aku cîgerxwî nivîsandiye û pêşî şivan perver xwend. Anha jalî bi hezaran însanan ve tê xwendin. Hema li ser her sahneya di derheqê Kurdan de ev strana kînem pir derdikeve pêş. Bi hezaran kesî bi yek dengî silav ji Kurdên Başûrê Kurdistanê re, silav ji Bakurê Kurdistanê re, gelê Kurd tevahî cîhanê re êl dîasporê re silavê xwe şandin. Yeketiya gel mühîm e hevandan. Niha ev çeteyên girêdayê hikûmetê gundên derdora Kobaniyê talan dikin. Komên çekdariyên hikûmeta demkî ya Sûriyê malên şeniyê gundên gundewarê Kobanê talan kirine. Di vê warî de vîdeoyekê dixwazim bo re parve bikim. Vîdeo jî yek ji şeniyên Kobanê meselê çawa îzah dike, meselê çawa dibêje. Em hema lê godar kin û hinek bandor li însanan dike heqeten. Yani tam di vê sermayê de şer û pevçûnan da çete diçin weke li Efrînê malên însana talan dikin, gazî eqrebayê xwe dikin, çi heye çi tune dibin didizin. مرحبا جوارا شتون نرحتن شب باش جوارا اسکی بس ایشیگه خواه ببیجم خوازم عالم و دنیا کی به ایشیگه ما بحثه تواهی جهان برای به ایشیگه ما کردان لبه داره بحثه کو باری دانا امج گندواره کو بانینه پشتی ورقصا حصارا کل ما فرد بیه نه نان نه آف نه کهربا نه انترنت نه مازوت ملت گی کشبر بیه دوی چله زوستانه دا برف باران ویا گی نبسه دولت سوری ارتش دولت سوریه به عسکر خواه گنده کو اونانات کهونه که ایکو کس تیدا تنبن ایکو قصد تیدا تنبن ایکو ملت تیدا تنبن ملت خواهی کوشبر بیه دزی جمد کنه دزی مال ما تالان کرن نه طاقای ما هیشتن نه شریط ما کربه هیشتن نه براد ما هیشتن عناصر الوی داره یک او گنده هان السر ریا رود کو ریا انفوره دورا کیمیونان تیننه مالان بار دکنن دارن دکنه که تلفن مری خواد کنه هیل رقه هیل تل ابیاد هیل عین عیسه تلفن مری خواد کنه مری خوادتینه به ماکینان غرادی مراد کنه و دکنه که ماکینان جدست ملت دگرنه یعنی یکی دگرنه دبیننه تشکی خورده ماکینش دست دگرنه الماکینه ویسوار دبنه و دبنه ای مازوت به مدان نهیشتن مازوت کلوی داره مازوت خارن دکان مگی وکرنه ایش کنان دنه ایگی تالان دکنه و حتی نهاجی بردوام تالان کرنه خواه دزیا خواه دکنه و علی اساس هاتنه شر دکنه و علی اساس پروژه کبان هی واش بوی دزی هاتنش بوی تالانی هاتنه هیویا مجعالمه کسی که دنگی مگوهدار دکه برا و ویدیو مل سر هر دره بلاکه برا حکمات سوری زانبن جنود خواه لوی داره عسکر خواه لوی داره لکوبانی چه کاری دکنه وانا به اخلاقن
وانا شرف و ناموس به ما راتنه نه وانا هاتنه تالانیه نه هاتنه جبوی تشتکیه و هاتنه کردان تالان بکنه برای سویل ما به سوج به سبب هاتن کشتن نه مال ما تالان دکنه میتور آوه دبنه غطاسان دزنه شریط کربه دزنه اشتره ببیشم تشتک نما و ندزین تشتک نما و ندزین هندک بانق مال ما گیهل واشینه یعنی ام نابری خواه کدا کن ام کدا هرن یعنی با چه حاله و على اساس حکماتا شرع حکماتا هانه كبد رحم ووجدان ودين لجنبانه هي نه دين لجنبانه هي نه وجدان لجنبانه هي ویوا ام لوی داره لچوله ام سر ما را دمرنه او لوی داره دزیج مد کنه خلق تالان بو خلق شلح دبیه برا وهینه کی وی ویدیو ما بلا که برا عالم به ما بحث چه ایشیگه ام دبینه لوی داره نه اعلام هي نه تشتکه کسک نکنه تشتکی صور بکه آهیروجی خودی من لوی داره بون چون دین دو نهیشتن هر نه اندر مال خواجی گوش وی داره هرن ماکینه خواجی بر دکان ما ساکن آندن غراد خال کنه که چه غراد هندر دکان دهه به ماکینه مزن به سوز خو غراد راد کنه و غراد نقل هله تل ابيض وعين عيسير کنه ما چه عجیب ما وجدان و دمیر قطع نه وم بحث انسانات لغید کنه کب اسم انسانات لغید وان رات نه نه وجدان به واره نه انسانات لغید وان راه وانا تالانچی نه و تالانچی نه و غزو نه غزو وانا غزو کنه از باردکم شروع ایجاب ناکه ام در باسی حسه که ببین لوی داری هنه کی ترس شکستیه کشبر ادی ودگر مالی خواه نوچه به بی شکلیه چقدر راسته نزنم لی پیشتی راگاندنا پیمان ادنا برا قصیدی و حکمت شامی ده کشبر ادی دست بیکرنه ودگرن حسه که نها بقاسی کو هن شاحت هنه لوی داری تفگره نوا باجر تفگره بازار هنه کی گشت به کرد بیجن او شر و مان نمانید کن لازمه پیمان چت به بلا به پراتیکی دوره پیکانی تفگر بازار لطاقه مفتیه الحسکی جاره کدن آنها بیه نورمال آسایی بیه نشتجین و تفکردن او تاقه کوان بستکن تاقه مفتیه هفته این بوریج بر ترس و دلگرانیج بر و اندیشه مالباتان به طایبتی جنو زارو کن مالی خود ترکانده بون yani berya peymane ama pişti peymane heneki mesele rahat biye. Naha li Bakurê Kurdistanê hareketeki heye dixwaze alîkarî bigine Kobanê lê ji ber mesela sînor nikarin derbas bikin. Behsa sînorê mirşîd pînarê dikin. Naha ev sînor eger ve nebe alîkarî nikare bigece Kobanê li wê derê jî însanê me zerar dibînin. Naha ya balkêşe we hevalê me Bakurê Kurdistanê ji dewleta Tirkiye re dibêjin em ê alîkarî bigînin wê derê. Eger hûn rê li ber bigirin ji mirinan hûn ê berpirsiyar bibin. Va hinek trajikomîk e evan ew dewleta Tirkiye ku bawekê vekirî ew çeteyên xwe xistine dewrê ji bo kuştina Kurdan yani mirina ji birçîbûnê mirina felaketê ew Kobanî xema dewleta Tirkiye ne yani dewleta Tirkiye tu dewleta Tirkiye berpirsiyar bigirî çi negirî çi. Heval Bozdağ ji Dem Partiye li ser ambargoya li ser Kobanî ji Tirkiye daxwaz kir ku deriyê sînorê mirşîd pînarê vebe korîdora tenduristî û jiyanê vebe eger wisa nebe mirinê ku li wê derê wê çê bibin rast ji wan Tirkiye berpirsiyar e. Yani hinekî balkêş e dewleta Tirkiye ku şer daye dest pê kirin eger ev peymana dawî nebiya plana dewleta Tirkiye de qirkirina hemû Rojavayê Kurdistanê hebû. Topyekûn. Aniha li Kobanî rewşa felaketê heye veya li ser kirinên dewleta Tirkiye çêbiye. Yani tu Tirkiye berpirsiyar bigirî negirî mesele ne? Yek çare heye miletê me Bakurê Kurdistanê wan sînoran rake. Ancak bi serhildanekî bi raperînê. Yani îro pazar e miletê me dikaribû bata yani qet ewa wî tune ji were bêjim yani. Başûr ew sînor Başûrê Kurdistanê ve niha bi hezaran bi milyonan însan hatibû ser vê sînorê.
Bakurê Kurdistanên deriyê nisêbîne şeva ew li vê bû, ew jî li ser banga lezgîn ya şervanan û ya rêveberiya xwe ser. Ama îro jî milletê Kobanî temam yani biya xwedî alîkarî di ser rêya Helebê re li di ser Tirkiye re hêjî tiştekî wisa çê nebiye. Milletê me yê Bakur dikare. Mesûd Barzanî û Serokkomarê Demkiyê Sûriye Ehmed El-Şara peywendiyekê telefonê qissekirine nava xwe da Serokkomariya Sûriyê naveroka tekîliya telefonê eşkere kir ya di navbera Barzanî û Ehmed El-Şara da di wê peywendiya telefonê de behsa meseleyên dawî hatiye kirin, behsa peymana dawî ya di navbera Şam û Qesedê de hatiye kirin. Li gorî wê daxuyaniyê Serok Barzanî piştgiriya xwe ya ji bo rêkeftinê nîşan daye. Yani gotiye ev tiştek ku we nava xwe de îmzê kiriye divê dî hûn dest pê bikin di pratikê de pêk bîne. Barzanî diyar kiriye ku pêkanîna vê peymanê ji bo dabînkirina yekparçeyî û aramiya Sûriyê jî pêwîstiyekî mühîm e. Yani şara ra gotiye eger hûn bixwazin Sûriye weke yek parçe bigirin, eger hûn aramiyê bixwazin bînin Sûriye, şert ew e ku hûn vê peymanê di pratikê de pêk bînin. Eger hûn pêk neyînin ji xwe şansê we tune ye. Li aliyê din Ehmed El-Şara jî yani soz daye balk şandiye ser hewldanên dewleta Sûriyê ji bo parastina mafên netewî, siyasî, sivîl ê Kurda. Gotiye hemû welatiyên Sûriyê li ber qanûnan wekî hevin, xwedî mafên hevparin. Her du alî li ser giringiya xurtkirina hevkarî, li ser hevahengiya hevbeş ya ji bo pêkanîna xalên rêkeftinê yên bûn xwedî eynî fikir. Yani her du yani Rêzdar Mesûd Barzanî û çete Ehmed El-Şara yani di banê pêkanîna xalên rêkeftinê de bûne xwedî eynî nêrînê yani hemfikirin. Yani dibêjin hemû herem bila aram be. Yani ez bawer dikim Ehmed El-Şara tê bikaranîn ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Çünkü yani akıl mantık nagire ku tam divê demê de ku îtibara wî bilind bibû, rewabûna wî çêbûbû dixwe da navnetewî de yani qirkirina Kurdan, ev komkujiyên li hember Kurdan yani nel gor fayda wî ye. Yani nakeve serê mirovan. Yani herçend Amerika lambeya kesk vê xistibê jî yani ew normal nakeve nava van îşa. Çünkü beriya niha Mazlûm Ebdî re qise kiriye, rûniştiye pê re. Yani ez bawer nakim. Lê derdora wî çeteyên tûj hene, derdora wî dewleta Tirkiye heye pêdankirinê, pêdankirinê. Yani ez nabêjim însanekî pak e, lê pêdankirinê dibe miroviya jî li ber çavan bigire. Ez dewleta Tirkiye dibînim. Yani di êrişa Ehmed Colanî ya ser Rojavayê Kurdistanê de dewleta Tirkiye berpirsiyar e, dewleta Tirkiye ye. Yani milletê me ji bo dijminê xwe nas bike ez vêya dibêjim. Em nikarin her tiştî bixin stûyê Colanî. Tamam alet e, alet e, rast e. Civaka Cihuyên Kurdistanê, civaka Yehudiyên Kurdistanê ya li İsraîlê ji ber xirabûna rewşa mirovî ya li Rojavayê Kurdistanê ji bo hikûmet û parlamentoya İsraîlê dest bi kampanyayekê îmzê kir. Yani bang li hikûmet û parlamentoya İsraîlê kirine ji bo alîkariya Rojavayê Kurdistanê. Serokê civaka Yehudiyên Kurdistanê ya li İsraîlê Yehuda Ben û çalakvanên civaka sivîl li ser platformên dijîtal dest bi vê kampanyayê kirin, xwestin ku dewleta İsraîlê li hember êrişên li dijî sivîlên li Rojavayê Kurdistanê helwest nîşan bide. Kampanya li ser change.org hate dest pê kirin ku yek ji platformên herî mezin ên daxwaznameyan e li cîhanê û sedemên kampanyaya jî bi vî şeklî hatine eşkere kirin, niha di dawiyê de hatiye rêzkirin. Sedemên kampanyayê çi ne? Di metna daxwaznamê de ku bi sernavê banga ji bo dewleta İsraîlê parastina sivîlên li Rojavayê Kurdistanê berpirsyariyeke mirovî ye. Bi vî şeklî hatiye belavkirin. Hate diyarkirin ku binêsaziya sivîl, zarok, mirovên bêguneh li herêmê dibin armanc. Di vê daxwaznamê de armancên siyasî tune nehevan. Ez ji we re bêjim. Yani piştgiriyeke siyasî tune, tamamen însanî. Ji xwe dawiyê de dibêje. Civaka Yehudiyên Kurdistanê ya li İsraîlê destnîşan kirin, civaka navnetewî li hember vê rewşê bêdeng maye, teqezî li ser mafê jiyana bi ewle û rûmet ya gelê Kurd kiriye, li dijî terorê berdêlên
giranda ye milletê Kurd ku aniha bi qirkirinekê re rûbirûne dibe civaka navdewletî xwedî li wan derbikeve. Niha 4 daxwazên sereke hene ji dewleta İsraîlê ew çi ne? Bikaranîna kanalên dîplomatîk yên İsraîlê ji bo parastina sivîlên li Rojavayê Kurdistanê, anîna rojevê ya binpêkirina mafên sivîlan li platformên cîhanî, piştgirîdayîna çalakiyên mirovî û hiqûqî yên ku armanca wan parastina nüfusa sivîl al herêmê ye, nîşandana helwesteke zelal li dijî hedefgirtina sivîlan bi kiryarên terorîstî. Serokê Civaka Yehudiyên Kurdistanê ya li İsraîlê Yehuda Ben dibêje kampanya banga tundiyê ya şer nake. Berovajî vê yekê armanca wê parastina jiyana mirovan e. Anî ziman ku İsraîl wekî dewletekî bandorên terorê ji xwe dizane, divê li hember vê rewşê bêdeng nemîne. Metna daxwaznamê de hate bibîrxistin ku parastina sivîlan ne alîgiriyeke siyasî ye. Erkekî mirovî ê gerdûnî ye. Yani bi şiklekî bang li cîhanê jî dike. Eger hûn alîkariya sivîlan bikin, xwedî li milletê Kurd derbikevin, netirsin. Yani ev nayê manê ku meseleyeke siyasî ye, hûn ji aliyê siyasî ve piştgirî dikin Kurdên Rojava. Kesekî din ku bi colanê re axifiye, ew jî Emmanuel Macron e, Serokkomarê Fransayê. Emmanuel Macron ji bo rêkeftina li gel Qesedê Ahmed Elşara pîroz kir bi rêya telefonê û ragihand ku pêwîst e ev peyman, ev rêkeftin were bi cîhanê. Serokkomariya Sûriyê ragihand navaroka vê telefonê. Ahmed Elşara bi telefonê li gel Serokê Fransa Emmanuel Macron axifiye. Li gorî wê daxuyaniyê di pêwendiyê de rûdanên dawî yên li herêmê hatine guftûgû kirin, wan bal kişandiye ser girîngiya piştevaniya pêvajoya siyasî û pêkanîna aramiyê. Li gorî wê daxuyaniyê di pêwendiyê de yani di telefona Macron û Ahmed Elşara de behsa rêkeftina berfireh a navbera hikûmeta Sûriye û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hatiye kirin. Yani Emmanuel Macron kêfxweşiya xwe aniye ziman ji bo vê rêkeftinê we baş kiriye, we îmzê kiriye. Aferin. Di qonaxên pêkanîna aramî, edalet, pêvajoya jinû ve avakirina welêt de dibe Fransa amade ye bibe alîkar. Yani çawa ku Fransa soz dabû bibe garantör û dixwaze yani amade ye vê soza xwe bînecî. Niha hevano tiştekî balkêş heye, yani eger İran wisa kiribe heqeten ez vê ev tiştek wan hewin ser ekranê dibînin, ev li İranê ye. Mesela dibêje ev îdia rast be İranê aqil zayê kiriye. Çima? Çünkü İranê ev gorên ku hûn dibînin, gorên înşaatê ji bo askerên Amerîkî hazir kiriye. Yani ji İranê wetirê Amerîka askerê xwe dişîne wê derê, ew ê werin kuştin, ew ê jî li van goran binax bikin. Yani nizanim îdiayekî wisa heye. Ama ew jî yani dünya alem zane ku Amerîka askerê xwe naşîne wê derê. Tenê jî hewa ve bombardıman dike, mala İranê xirab dike û berdide. Li Tehrana paytexta İranê ji bo wan leşkerên Amerîkayê yên ku di şerekî gengaz muhtemel ê di navbera İran û Amerîkayê de bên kuştin 5000 gor kolan e. Li gorî nûçeyê ajansa Mehrê, ev ajansa nûçe nîv fermiye xwe destpêre saziya goristana Beheştî Zehrayê li Tehranê ji bo ku askerên Amerîkayê bawekî demkî bêne veşartin goristan hatiye amadekirin. Amadekirina goristanan wekî beşekî ji tevdîrên li dijî êrişa gengaz ya Amerîkayê ya li ser İranê tên nirxandin. Rayedarên İranê di derbarê mijarê de hin daxuyaniyan dane. Yani ez bawer dikim eger rast be, yani ev kolana evê gorên li Tehranê eger rast be tenê ji bo xapandina civakê ye. Tenê ji bo ku hinekî xwe li ser piyan bigirin. Yani ji derve ve em dibînin ku Amerîka askerê xwe naşîne İranê. Tiştekî wisa tune ye. Şerê eniyê xilas bû evan ve dî ji hewa ve êriş dikin. Teknolojî heye. Şerê teknolojiyê ye.
Di derbarê vê mesela tatbîqatê de jî niha Çîn, İran, Rusya çima tatbîqata xwe ya eskerî betal kirin hevan. Normal hatibû plankirin di nava vê mehê de li bakurê Derya Omanê, Okyanusa Hindê bi Çîn, Rusyayê re tatbîqateke eskerî bata li derxistin. Yani İran wisa plan kiribû. Li gorî ajansa Tesnîmê ew jî nîv fermiye ya Îranê tatbîqat bi navê Kembera Ewlehiya Deryayî ya ku her sal di navbera İran, Rusya û Çînê de tê li derxistin di nîvê meha Sibatê de bata destpêkirin. Hatibû plankirin ku tatbîqat li bakurê Deryaya Omanê û Okyanusa Hindê çêbibe. Hêza deryayî ya artêşa pastaran ya Îranê, hêzên deryayî ên Çîn, ên Rusyayê weke sala borî wê tevlî vê tatbîqatê bibiyana lê betal bû. İran, Rusya, Çîn her sal dibin navê Kembera Ewlehiya Deryayî de li wê herêmê tatbîqatên eskerî pêk dînin. Tatbîqata yekê di kanûna sala 2019 de hatibû li derxistin. Erê. Na ev tatbîqat hat betal kirin. Gelo amedekariya Amerîkayê ya ji bo êrişa li hember Îranê bû sebeb gelo Amerîka ket dewrê ji Putin xwest ku vê tatbîqatê betal bike em nizanin. Lê tiştekî em dizanin ku ev tatbîqat normal her sal tê çêkirin îsal betal bû. Yan jî paş ve hatiye xistin em nizanin. Di vê navberê de Donald Trump tiştekî dibêje ev jî tiştekî komî. İranî artêşên Ewropî xist lîsteya terorê. Lê pêşî ez di behsa Trump bikim, Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku rayedarên Îranî bi wan re aniha di nava diyalogê de ne, dibe hew didin tiştekî bikin. Donald Trump tiştekî zelal negot, di hevpeyvîneke taybet ya bi Fox Newsê re behsa aloziyên bi Îranê re kir. Got rewş nediyare, ew nikare plana xwe ji her kesî re bibêje. Yani rojnamevan jê pirsî eşkere bike dibên na. û rojnameva jê dipirse ka we ji welatên kendavê re ji welatên Ereban re ji we tiştekî gotiye Trump dibe na. Ham ji wan re gotiye, ham ji we re gotiye. Feq nake? Ez ji wan re bêjim dibe eşkere dikin. Yani ji ber vê dibêje ez nikarim plana xwe ji hevpeymanên xwe yên kendavê re jî bibêjim. Yani dibe ew ê hema eşkere bikin. Yani bawerî bi welatê Ereban nayîne. Dibe keştiyekê me ya mezin heye, niha ber bê wê derê ve diçe. Welatên kendavê navbenkarî dikin, İran dixwaze diyalogê bi pêş bixe, lê em ê bibînin ka wê çi bibe. Yani nabêje em ê êriş nekin, diyalog heye, yan jî em ê êriş bikin, tiştekî wisa nabêje. Tenê dibe ka em binêrin wê çawa bibe. Aniha welatên kendavê gotinên Îranê jê ra dibin û tînin. Dibe hûn dizanin cara dawî ku danûstandin pêkanîn bi me re, em mecbûrman bernameya wan ya atomî imha bikin. Danûstandin bi ser neketin, paşê mebreyekê din ew têk birin, dibêje. Niha hûn zanin beriya çend roja me li vê derê nûçeyek pêşkêş kir, me got welatên Ewropayê artêşa Îranê hêzên pastaran xistiye lîsta terorê. İran matsekine. İran jî rabû aynî tiştî kir. Rêve biriya İranê li hember biryara 27 welatên endamiyê Yekîtiya Ewropayê ya sepandina aynî yani navkirinê yani lîsteya terorê li ser artêşa pastarên Şoreşa İslamî bertek nîşan dide. Têkçûneke siyasî ye dibe. Niha serokê parlamentoyê ê Îranê Mihemed Baqir Qalîbaf daxife li ser mijarê îro vê sibê ragihand ku İran artêşên welatên Yekîtiya Ewropayê yên ku artêşa pastarên Şoreşa İslamî wekî rêxistinê terorîst tomar kirine, ew jî dixin komên lîsteya komên terorîst. Nûçeyekî din heye, yani welatên Yekîtiya Ewropayê çêwa ku artêşa Îranê xist lîsteya terorê, İran jî rabû ana aynî tiştî kiriye. Artêşa welatên 27 welatên endam yê Yekîtiya Ewropayê xistiye lîsteya terorê. Ka em bidirin heta ku derê wê çêbe. İsraîl êriş dike. İsraîl êriş kir. Niha li gorî hin agahiyên ku ji herêmê hatine, di êrişên esmanî yên artêşa İsraîlê yên roja şemiyê de yani doh di nava rojê de jî êvarê jî li Xezayê herî kêm 32 Filîstînî hatin kuştin. İsraîlê deverên cudayên Xezayê dîsa kir hedef. Deverên ku nehatibûn bombekirin mabûn ma.
dezgîha parastina sivîl ya Xezayê ra gihan ku di êrişekî de helîkopterên şer kampa penaberan ya nêzîkî bajarê Xan Yusufê li başûrê Xezayê bombebaran kiriye. Filistîniyên koçber li wê derê aniha bicih bûne. Artêşa İsraîlê ra gihand ku Hamasê roja îniyê agirbez bombeyê kiriye, ev êrişî tolhildana wî yekî ye. Yewma Hamas maye Hamas ji Xezayê çawa rabe agirbestê bombeyê bike û êrişî artêşa İsraîlê bike û rojekî hema pişt re jî artêşa İsraîlê jî rabe bersiv bide Hamasê û êrişî kampa penaberan bike. Her du alî jî hev û du sûjbar dikin bi bombêkirina agirbestê. Hamasê ra gihand ku di êrişan de heft endamê malbatekî ku li kampa Xan Yunusê bicih bûbûn hatine kuştin. Deverên sivîl, kon, qerequlekî polîsan bûne hedefa van êrişan. Zarok jin hatine kuştin. Doktorê nexweşxaneya Şîfayê Yaxwaz de eşkere kir ku di bombebaranê de avahiyekê li navenda bajêr 3 zarok 2 jin têde bûn hatin kuştin. Tabii şahet hene. Mesela apê wan zarokan da axive. Samer El Atbaş ji ajansa nûçiyan ya Reutersê re axifiye. Dibêje me 3 birarzî xwe yên piçûk me cenazê wan li kûçeyê dîtin. Yani dibêjin agirbest heye lê tune. Yani hûn hêzên eskerî di nava xwe de şer dikin divê sûçê van zarokan çi ye? Sûçê me çi ye? Ajansa nûçiyan ya Fransayê jî AFP ra gihand ku herema El Mewasî ya li başûrê Xezayê jî rastî êrişan hatiye. Bi 10,000 Filîstînî aniha penaberin li wê derê bicih bûne. Ka versiyona İsraîlê çi ye? Ew çawa xwe diparêzin? İsraîl dibêje li wê derê fermandarên Hamasê hebûne. Di êrişan de dibe me 4 fermandarên Hamasê ji xwe re kirine hedef me ew kuştine. Tiştekî wisa heye. Niha şerê li Ukraynayê jî tam trajediye hevano. Yani Putin bi Donald Trump ra çawa lehev kir li ser rojhilata navîn li ser Ukrayna ew dî meselekî din e. Lê aniha pir însan dixwazin ev şerê dî bidawî bibe. Niha demekî ye ev danûstandinan dest pê kiriye. Gera duyem ya danûstandinan di navbera nûnerên Rûsî, Amerîkî, Ukraynî de ji bo roja yekşemê hatibû plankirin ji bo îro. Roja şemiyê jî yani doh nûnerê Amerîkî navî Witkoff e. Di dema danûstandanê li Miamiyê de pêşwazî li nîqaşan yani Kiril Dimitrov pêşwazî kiribû, pêra behsa vê meseleyê kiribû, nîqaş kiribûn di nava xwe de lehev jî nekiribûn. Nûnerê taybetî Amerîkî Steve Witkoff nîqaşên Rûsî Amerîkî yên ku roja şemiyê li Miami, Florîda hatin li derxistin wekî berhemdar û wekî avaker binav kirin. Yê çawa berhemdar e? Li wê derê hêjî însan têne kuştin. Dibêje armanca van hevdîtinê me dawî ew bû ku em bikarbin rê li ber çareseriyekê ve bikin ji bo şerê li hember Ukraynayê bisekine. Îja îro em binêrin civîna wan betal biye nebiye, didome nadome ez nizanim. Yani ji xwe yek ji şerê ku em mane nadinê şerê ew ye. Şerê Rusya Ukrayna. Yani ew jî bi ziman mê hevin, nava hev de şer dikin. Yani hevalê tofan kî êrişê Rojavayê Kurdistanê dike? Kî êriş dike? Ka ez nivîsa te danîm ser ekranê, tamam. Ka binivîsîne ema kî êriş dike? Tamam, em nivîsa te da ser ekranê, em ê hefteyekî, 2 hefteyê jî mehekî dî sekinin. Ka yek û êrişê ser başûrê Kurdistanê dikin, kî ne? Yani vê derê bi Tirkî nivîsandiye tofan, divê vê nivîsa min li vê derê not bikin, di nava heftekî de ew êrişê başûrê Kurdistanê bikin. Em ê binêrin. Ez xatir ji we dixwazim hevano. Di saetên pêşî me de dîsa hev bibînim. Dem baş, silav reis.